Şehîd ronahiya riya me ne. Em weke xwendevanên dibistana navîna Şehîd Deniz Firat destpêkê silav û hezkirinên xwe ji bo Rêber Apo dişînin. Têkoşîna Rêber Apo ya 52 salan û berxwedana Rêber Apo ya li Girava Îmraliyê silav dikin. Rêber Apo bi pênc parêznameyên xwe modernîteya demokratîk li hemberî modernîteya kapîtalîzm ava kir. Îro jî bi Manîfestoya Aştî û Civaka Demokratîk bi kesayeta jin de civak civakê azad bike wê dawî li desthilatdariya zilam û talanê talana kapîtalîzm bîne. Armanca çalakiya me azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Çawa ku Rêber Apo gotiye zarokên Mexmûr zarokên min in, em jî weke xwendevan û zarokên Mexmûr heta Rêber Apo fîzîkî azad nebe wê têkoşîna me berdewam be. Bê jî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, jin jiyan azadî. Bê Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, Serok Bê jî Serok Apo. Bêjî Serok Apo. Bêjî Serok Apo.